Hikûmeta Îranê ji bo xewna xwe ya kevn û nû û ji bo xwe bigihîne Deryaya Spî bê rawestan tevdigere. Lê li gorî rastiya li ser zemînê xewna Îranê têk diçe. Rojnameya Guardian ya Brîtanî di jimara xwe ya îro de raportek belav kir û tê de dibêje, hewlên Îranê ji bo vekirina rêyekî berev Deryaya Spî û avakirina hîlalek şîî bi ser neket û xewna wê ber bayê ketiye û egera têkçûna xewna wê avakirina bingehên Amerîkî yên serbazî li ser rêya Îranê plan kirî, lewma jî Îran rêya xwe guhertiye. Li gorî raportê her du bajarê Heleb û Mûsil rêya kevn ya plankirî ji aliyê Îranê ve bûn ji bo bicêkirina xewna Îranê da bigihije Deryaya Spî, lê hikûmeta Îranê niha ew rê guhertiye ji ber tirsa wê ji hebûna hêzeka mezin ya serbazên Amerîkî li wan navçeyan. Raportê belav kiriye ku serbazên Îranî hewl didan di rêya wekîlên xwe re li Sûriye û Iraqê bingehan ji bo xewna xwe ava bike, lê pêşketinên nûn yê şerê Sûriyê û bicîbûna hêzên Amerîkî li Bakur û Rojhilatê Sûriyê rê li pêşiya Îranê zehmet kiriye. Li gorî raportê Îranê rêya kevn guhertiye û 140 mîlan berev başûr ve çûne û fermandayê Feyleqa El-Quds Qasim Suleymanî û Hadî El-Amirî fermandayê hêza Heşda Şe'bî niha li ser wê rê kar dikin û dixwazin dest danin li ser devera El-Beac û her wiha bajarê El-Meyadîn û Dêra Zorê berî ku Amerîkî bigihin wan devera. Li gorî hin jêderên Iraqê ku rojnameya El-Guardian belav kiriye, rêya nû ya Îranê di xaka Sûriyê de ji bajarê Dêra Zorê dest pê dike ta bajarokê El-Sixna û Tedmur û paşî berev Şama paytexta Sûriyê ve diçe ta digihe sînorê Libnanê yê di bin kontrola Hizbullaha Libnanî de ku Îran dikare ji wê deverê berev bajarê El-Laziqiyê ve biçe û xwe bigihîne Deryaya Spî û bi vî rengî Îran dikare arîkariyên lojistîk pêşkêşî hevalbendê xwe bike.